Navên Perwere ez mamostayê komputer im li Sentera Serdem ya Lawan li Kampa Domîs yek. Em rabîne vekirina xola Photoshop ji bo van kesên penaberên Rojavayê Kurdistanê li kempê. Hejmara telebê me jî 15 kes in. Ji ber veyrosê korona me nekariye em hejmareke mezin qebûl bikin. Em rabîn vê dewrê dijber qena siba em feydekî bigihînin we li paşeroja xwe de. Herin di aliyê kar de jî bikarin xwe birêve bibin, di aliyê xwendina xwe de jî. Siba gelek ji wan wê herin medreseyê, siba gelek ji wan li ser online demê dersê xwe dibin. Heger tesmîmek tiştek ji wan hate xwestin bikarin xwe rêve bibin. Navê min Sîdra ye. Ez di laba Photoshop im. Em li merkeza Serdem. Em hatine ket labekê ez hatime û xwe bielimênim. Di rojekê îstîfade me were kirin. Navê Ferhad ez hatime dewrê ji ber ez bielim Photoshop. Û ji ber merkeza serdem ji ber ez feydê bidim xwendina xwe bi şekil am û saeta stazê me perwer xweş staz ew jî gelekî muawimîna me re û me tazetî dielmînê. Saet xweş.